Malê ser qenepe min rast. Ez va 17 ketiye sala 17 zilamê min di hepsê de ye. Zaten ez her yanî va 17 sala ez çime hepsê zaten. Ez zilamê min li hepsa Batmanê ye. Ez vê pêrşemba ku çû ez çûme hepsê ez piçekî dereng mam. Min eşyayê xwe yê enextara xwe falan min bir danî ciyekî û ez çûm hingî min ecele kir ez çûm Min telefona xwe di cêbika xwe de ji bîra kir. Yanî min gerçekten min telefona xwe di cêbika xwe de ji bîra kir. Ez çûm îlk aramê de qîz got wela abla va telefona te di cêbika te de ye. Min got ez bibim deyn me qantînê got na wela min nahêlin. Heyra wela min ji bîra kiriye ûn jî zanin min ji bîra kiriye. Zaten görüş jî qepalî görüş bû. Ne açık görüş bû. Min telefona xwe min kir nekir telefona min nedane min. Li wirê anîn yanî karibûn bigotina abla wela zehf min dî yanî wisa derbas dikirin. Digot bibe deyne te ji bîra kiriye yanî min zehf miletê dîtiye gotiye bibe deyne te ji bîra kiriye û bibe deyne were derbas be. Ê min gotin na kesînlîkle em nahêlin tarî. Li wirê tûtanaq tûtmîş kirin. Ez wê derê mam hebû du saeta zêde min li wirê hiştin. Her kes çû görişê ez bi tenê li wê derê mam. Piştî wî rabûn telefonê polîsa kirin. Polîs jî hatin. Li wê derê anîn îmzalamîş kirin. Sê me jî ceza dane min gotin tu nikarî werî gorişê. Û telefonê polîsa jî kirin. Polîs jî min birin û çûne qereqolê. Gerçekten Xweda jî pê zane min ji bîra kiriye. Yanî çima min ê eşyayê xwe dinê daniya, çima min ê telefon bira. Min ji bîra kir. Polîs li wê derê tûtanaq tûtmîş kirin û telefona min va heftiyekî Şandine sawcîlixê ne deng jê heye ne xeber jê heye. Ev ya zulm e yanî zulm li min kirin. Gerçekten karibûn bigotana yanî abla bibe deyne wê derê. Yanî ez nizanim weka li min çawa çêkirin. Gerçekten ez ji wê rojê ve sankî ez yanî ez wisa pîskolojiya min xerab bûye. Ez îsal va yanî ez va 17 sala ez diçim. Ez çûme hepsa Bîtlîsê, ez çûme Diyarbekir, hê rojekî tiştekî yanî bi serê derziyekî. Hepsê Midyadê. Ê Midyadê, ez çûme van hepsa Bîngolê, ez geriyame hê rojekî bira bêjin te çopekî bi xwe re derbas kiriye yanî gava me ji bîra dikir hepsê li her derê wisa bû. Gava me ji bîra dikir digotin bibin deynin werin tekrar herin. Evane vê carê li min weka nizanim çi kirin, komplo çêkirin ez nizanim çi kirin bi min. Va sê meha jî ceza dane min nahêlin ez herime gorişê. Mesela kesekî tine ez xezûrê min hafiz e, xesûya min e xweşe felcil bûye. Ez dixwazim ji yetkîliya ku vî sê meh cezayê ji ser min rakin. Gerçekten sûcê min tine bûye, min ji bîra kiriye yanî. Sûcsiz xetasiz bi min wisa kirine. Ev ji bîr kiriye, telefonê xwe bi xwe re biriye hepsê ji bîr kiriye û di îlk aramê de jî rabûne dîtine lo gotiye wela min ji bîr kiriye birayê min bi Xwedê hûn zane ve bû 17 salê min ez tême hepsê min tiştekî tiştekî min bi xwe re derbas nekirin tiştê wisa min nekiriye ji ez nakim jî. Yana nis anîne vê konfûlê lê çêkirin yanî ev ya manî kirin ev ya wekî tiştekî wekî tiştekî manîkê kirin yanî vê tiştanê ma ji Xwedê hûn natirsin. Însan mehkûmê xeta ye mehkûmê tişta ku ji bîr bike. Rojê hûn hezar xeta hûn dikin hûn hezar sûc dikin. Ma hûn ê çawa derkevine hizûra Xwedê hûn tînin vê pîrekê vê miqamê dikin, vê senetê dikin. Hûn dibên sê me te naçî gorişê mêr zilamê xwe û ez ji te re bêjim hûn telefonê wî jê distînin û hûn telefonê emniyetê dikin. Yanî ev tiştê hane na. Yanî hûn heya nakin, hûn fedî nakin, hûn berxwe nakevin. Yanî ev çi senet e yanî? Ez sankî keleşkok derbas kiriye hepsê. Îcar em dixwazin mesele ev tiştêhanê zû kesmîş bibe û telefonê wî min bidinê û gorişa wî jî serbest bikin. Ev ez hafizim nabîn mesela me gorişmê. Diya wî jî ferc lê xiştiye. Ew jî neçe gorişma zilamê xwe ma wê kî here? Yanî hevqas heqaret çêdibe. Em we dispêrine Xwedê. Roja qiyametê roja roj em vê dawê li we vedikin ku we vî anî vê sinetê anê çêkir. Yanî demekî însan qet tişta ji bîr nake yanî. Ma maniya îlk gorişê çi bû? Îrk îrk me ew kê aramê ji bo çi re bû? Ji bo xatirê ku tiştekî wan re bû got wela va tere. Încer îrk arame bû jî û qepalî goruş bû jî. Û gotiye wela min ji bîr kiriye. Hûn zanin hûn tev zanin hûn tev jî min nas dikin yanî. Ev e bû bû 17 sal ez halê min ev e vê miqamê ye û wan anî vê qonfûlerê çêkir yanî van tiştane ne. Yanî hûn ji Xwedê natirsin. Em ji we re daweçî ne roja roj. Em dixwazin ku hûn vê tiştê dûzilemîş bikin. Vê tiştê hanê dûzilemîş bikin hûn bi xwe jî zanin ku hûn ji bîr re kiriye. Yanî ev çi sin'et e? Em vê tiştê dixwazin, em reca jî dikin hûn vê tiştê hanê em dixwazin vê tiştê hanê qapatmîş bikin.